Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye, sengera parastina jina azad e. Bernameya Sengera Rojava Bernameya Sengera Rojava. Dema we xweş be guhdarên bernameyê Sengera Rojava em bi xelekekî tir li pêşberî we ne. Mijara me ya vê xelekê de jî em dixwazin di derbarê hezkirinê ango di dema me yê niha de ku hezkirin weke mijarekî lêgerînê hemû kesayetan e em bi hevdi re guhdar bikin binirxînin ku nêrînê şervan di derbarê vê mijarê de çi ye. Bi taybetî ji ber ku hezkirin mijarekî esasî ye her kes lêgerîna vê mijarê de ye û di nav de jî di kêleka wê de jî nakokiyan pê re jiyan dike. Em dixwazin bi hevdi re guhdar bikin. Lê destpêkê em dixwazin mêvanê xwe nas bikin. Tu bi xêr hatî heval. Sax bî. Em dixwazin destpêkê te nas bikin. Navê min Heval Dicle ye. Ez ji Kobanê me. Cihê xwe di nav refê Komandosa digirim. Ji bo naskirina te em kêfxweş bûn. Heval Dicle, hûn hezkirinê bi çawa şirove dikin? Ango di dema me yê niha de dixwazim vê bêjim ku hezkirina rastîn çi ye û yê ku di vê demê de tê jiyankirin çi ye? Yanî bêjim yanî hezkirin di aliyê wê hene. Hezkirina rast û hezkirina şaş. Em destpêkê ser hezkirina şaş em binirxînin. Ya şaş ya ku dewlet sîstema kapîtalîzm yanî ji me re pêşkêş dike, pûl û reng rengî dike. Yanî hezkirina xerîzî ya jin û zilam. Tenê hezkirin di va mijarî de kilît kirine. Yanî tenê jin û zilamek ji hevdu hez bikin û mijarê xwe xerîzî pêşkêşî hevdu bikin. Yanî tenê di va çarçeveyê de yanî didin nîşandan civakê re yanî gorî wê jî mêjiyê civakê tenê ser va tiştan tê şixulandin yanî ti pêşketiwa re çênabe. Ama ew yanî wek lîstokekê ser civakê tê ferzkirin yanî biriya telefona biriya ew gotinê sîstem belav dike nav civakê de yanî wisa Pir xweş dikin û pir ew dikin lê ama hundirê wê vala ye yanî. Yanî em bêjin wek balonekî ye. Yanî rast e hecmê wê mezin e lê ama hundirê wê vala ye. Yanî hezkirin bi wa ev ne wataya hezkirina ya rastî ye. Yanî tenê bi xerîzan hezkirin nayê dîtin. Eger bi xerîzan hezkirin tenê were dîtin yanî ti ferqa me û lawiran ji hevdu tune be. Yanî ji ber ku lawir tenê bi xerîzê xwe hereket dikin. Em bêjin xerîzeyê cinsî tenê xwepirkirin, xwetêrkirin, xwezêdekirin tenê ev yanî hersê yanî ava dike jiyana xwe berdewam dike. Tabii însan ne wisa ye însan yanî em karê însan weke gerdûnê binirxînin. Yanî serokatî jî dibêje însan gerdûna biçûk e. Yanî gerdûn çiqas mezin e û fire ye. Wî nîvê wê nehatiye naskirin. Însan jî wisa ye yanî. Yani insan heta kare dikare xwe va mijara de kûr bike. Yani gerdûnê de heqîqet heye. Ava tiştê ku sîstema kapitalizm belav dike hîn em dikarin bêjin ew heqîqetê nefî dike. Tenê rastiya îro ku dixwaze ser civakê bide meşandin dixwaze gorî wê yanî çawa civak bibe koleyê wê tenê fikirê wê ser wan be yanî wek robota bide şixulandin ev e. Ya dî jî Em bêjin mijarê dîn de jî yanî ev mijar tê nirxandin. Yanî rastî ewa serokatî dibêje yanî hezkirina ku serokatî behsê dike yanî ne bi va şiklî ye. Hezkirina ku serokatî behsê dike hezkirina welat e ya axa welatparêzî ye, etîk û estetîk e. Yanî ferq û cudahî naxe navbera jin û zilam. Yanî wisa nahêle ku koletiyê ji hevdu re bikin an bin koleyê hevdu. Yanî ev tişt serokatiyê dijî wê derdikeve. Serokatî hezkirinê bi gelek şêweyan dinirxîne. Em bêjin çawa yanî hezkirina welat. Yek ji welatê xwe hez neke nikare bêje ez yanî tenê hezkirinê xerîzî de Kilît nake yanî. Em bêjin yek ji çanda xwe hez neke, ji exlaqê xwe hez neke, ji vekbûnê hez neke. Yani tabi ev sîstem însana dûrî va tiştî dixe ama serokatî hezkirinê dibêje civaka xwezayî de dest pê kiriye. Çawa klan yanî qebîle, eşîre wa demê derketine yekbûnek wan hebe axa xwe diparastine. Ama gor sîstem dibêje yanî hezkirin wa demê de. Yanî dibêje tune bûye. Ew însanê hov in, însanê nezan in, hevdû dixwin. Ama civaka xwezayî de tiştek wisa tune ye. Pir hezkirineke mezin heye. Parastina ax heye. Hezkirina xwezayê heye. Ganî hezkirinê di her milê de binirxînî. Însanê me îro xwezayê talan dikin. Taybet yanî tiştê ku sîstem ferz dike yanî yanî hezkirinê wan ji welatê wan re tune ye. Ev cîhana yanî ku em ser jiyan dikin yek e. Yanî eger em neparêzin eger em ê neparêzin wê ew jî me neparêze. Yanî însanetî ser rûyê dinyayê nemîne. Yanî ji vî mijarê di vî milî de yanî daha bêtir yanî ne tenê hezkirina jin û zilam yanî însan hevaltî welat ax av çi be yanî serokatî behsê dike. Yanî çi tiştê serokatî behsê dike dewlet ji ber ku naxwaze pêk bîne ji ber ku desthilatdariya xwe naxwaze xira bike. Ji ber ku ev tiştê ku serokatî behsê dike desthilatdariya dewletê xira dike. Berê jî li dijî fikrê serokatî derdikevin. Eger yanî me ji welatê xwe hez nedikira yanî me şer nedikir. Yanî ê hez dike şer dike. Gotineke serokatî jî heye dibêjê yê hez dike şer dike yê şer dike bedew dibe. Yanî însan baş pê de bifikire yanî kûrbûneke gotinê pir mezin heye. Û yanî serokatî hezkirinê hezkirina Mem û Zîn pênase dike dibêje çawa Mem û Zîn, Ferhat û Şîrîn, Xecê û Siyamend yanî ev însanê bi dîrokê re derbas bûyî çawa hezkirina xwe yanî raber kirin yanî ne mijarê xerîzî de mijarê parastinê de mijarê welat de yanî yanî parastina cewherê xwe ya dê jî em bêjin nokana hezkirina welatê xwe jî hezkirinê bi strana jî bînin ziman. Ama îro em dibînin hezkirin tenê yanî ew stranê ku ser hezkirinê derkevin tenê ji bo xerîze tê tê bikaranîn. Em bêjin hezkirin yanî wisa pir qaba Cinsî yanî ew gotin yanî însan ti hezkirinê tê de nabîne yanî însana mêjî însana vala dike. Yani hinek stran hene di nava civakê de guhdar dike yanî digihine astekê ew însanê ku wa strana guhdar dike bi navê hezkirinê de xwe birîn dikin xwe ew dikin yanî xwe dikujin digihe astek yanî yanî şerê taybet ew qas ser wan bandor dike ew tiştê ku dewlet û sîstem çêdike sîstema kapitalîst. Yanî lazim însan bigihe asteke zanebûnê ku va tişta hevdu derxe. Heval Dijla, we behs kir, we got hezkirin hêzên heguman tenê di çarçoveyê xerîsa cinsî de pênase dikî ango weke çandekî di hemû ciwanên ku nû derdikevin bi taybetî piştî kesên ku di bin 15 salî ango 16 salî jordetir de hemû di wan de tê rûnişkandin ku tenê hezkirin Di navberê her du zayan me de ye nê ango meselen tu niha ji kê jî pirs bike nemê ku tu dibêjî ez filan kesî hez dikim dîrek pêjî wan diçê yan zilamek ango jinek. Di nav de jî we bi xwe jî nirxand ku ev hezkirinekî berova jî hatiye çawa ku hemû dîrokê me ango hemû dîrokê mirovahiyê berova jî hatibû kirin di nav de jî hezkirin û gelek têgehên bi vî rengî berova jî hatiye kirin. We got hezkirin ku ne tenê di çarçoveyê xerîsî de ye, hezkirin ew e ku exlaq e, çand e, welat e û bi giştî zindî û heyînên ku jiyan dikin ew demê ku te ji wan hez kir ango te bi wekhevî ango bi parastina tu nêzî heyînê qarşî xwe bû wê demê tu wê hezkirina xwe îfade dike. Ez dixwazim vê vê jî ji te pirs bikim. Hezkirin hestê hezkirinê mirovan dide mezinkirin ango dide kuştinê demê ku tu hez bikê gerek tu çawa nêzî wê tiştî bibê ango tê çawa bide parastinê? Yani em dikarin bêjin mînakê şehîdên me Yê roja îro tê naskirin wek Heval Zîlan, Şehîd Zîlan, Şehîd Bêrîtan, Şehîd Mezlûm, Kemal Bîr. Yanî ev heval eger ji hevaltiya xwe, ji welatê xwe, ji çanda xwe, ji exlaqê xwe hez nekirana yanî nikarîbûn bikin ev asta mezinbûnê û navê wan cîhanê de belav biba pêşengtiya xwe, fedayîtiya xwe. Yanî tabî hezkirin însana mezin dike, digihîne asteke, yanî digihîne asteke xwedewandiyê jî. Digihîne asteke herî jor. Eger tu va fikirê nas nekê, tu nezan bê. Yanî gotinek heye dibêje ji nezana bitirse ji zana bipirse. Yani lazim eger însan nizanbe ne eyb e. Yanî însan nepirse ev tişt eyb e. Yanî lazim însan daha bêhtir xwe fikr û felsefa serokatî de kûr bike ku serokatî çi dixwaze bigihêne me, çi fikrê bigihêne me. Ji va sîstema ku hatiye ferzkirin li ser me ser civakê em xwe jê xilas kin. Bikin asta herî mezin, asta bilindbûnê, asta xwedewendbûnê. Em daha bêtir xwe fikr û felsefa serokatî de kûr bikin û taybet mijarê hezkirinê dikarî gelek mijarê dî nav de binirxînin. Û niha sîstem careke dî jî em dubare bikin yanî daha bêtir civakbûnê belav dike. Civakbûn çi ye? Civakbûn hezkirin e. Yanî hezkirin civakbûnê dest pê dike. Ew jî dixwaze civakbûnê belav bike. Taybet ev dewletên hegemon yê derve civakbûnê tevî nav civaka xwe de ji xwe re dikin û dixwazin ji cîhanê belav bikin. Ev civakbûnê li cîhanê hemû heyî ew civakên heyî dixwazin parçe parçe bikin. Em bêjin wek civaka ereb em bêjin yanî xistine 23 dewlet 24 dewlet yanî nakokî navbera wan de heye pir şer hene eger yek bana yanî wisa navbera wan de gelek nakokî gelek ew şer tune bûn. Ne ji hevdu hez kiribane ji ber ku yek netew yek ziman in yan civakek in yan dîrok dîrokek in. Eger însan dîroka xwe jî hez neke xwe înkar bike însan nikare bigihê va astê pêşengtiyê yanî însan lazim nebe aşiqê celadê xwe. Ez karim vê bêjim. Heval Dijla te gelek nirxandin kirin. Ez dixwazim derbarê nirxandinê ku te kirî viya jî pirs bikim. Di nava hezkirinê de berjewendiyên şexsî di nav xwe de dihewînê an na û çima di dema me niha de zêdetir bi berjewendiyên şexsî ango bi riya berjewendiyên şexsî dixwazin ku hezkirinê li ser mirovan ferz bikin ango bi qurnastiya xwe ku bi navê em hez dikin di bin de jî berjewendiyên şexsî têne karanîn hûn vê rewşê çawa dinirxînin? Em bêjin ev rewş ev rewşa niha li gorî berjewendiyên şexsî hezkirin tê bikaranîn. Yanî tabî dixwaze yanî dixwaze hezkirinê de ev tişt nîne. Di rastiya heqîqeta hezkirinê de ev tişt nîne. Tabî heqîqet û rastî ji hevdu cuda ne. Heqîqet roja me îro dîroka me pênase dike. Rastî jî roja me îro ya îro sîstemê ji me re dayê diyarkirin li gorî wê tiştî em bimeşin diyar dike. Yanî li gorî berjewendiyê şexsî ez bijim hezkirin nayê bikaranîn. Eger ez ji welatê xwe hez bikim ji bo berjewendiyê şexsî yanî ev şer nekim baştir e. Yanî çima ez welatê xwe li gorî berjewendiyê xwe şexsî bikar bînim. Yanî yanî eger ji min were jî ez ê parçeyekê jî bifiroşim. Yanî ev tişt ne rast e. Lazim hezkirin li gorî berjewendiyê şexsî nayê bikaranîn. Ema roja me îro de tê bikaranîn. Yanî tevî di roja me îro de yanî gelek mijarê em dikarin binirxînin hene. Wek yanî xapandin bi navê hezkirinê yanî taybet li ser jinê tê meşandin ev lêstoka xapandinê bi navê hezkirinê yanî biriya înternetê biriya telefona yanî yanî dibêjin yanî hezkirina yanî dibêjin hezkirineke rast em bêjin ser her meşandinê ne yanî bi vî awayî jî yanî piştî ev tişt navbera du kesan de çêdibe piştî wê tehdîdkirin tê çêkirin piştî wê dibêje eger tu li gorî min kar nekî ez ê wisa bikim ez ê wisa bikim. Yanî ev mijarê şerefê yanî gorî zîhniyeta civaka me jî gorî edet teqalîdê wan jî tê kirin. Tirsek li cem jinê çêdibe û van bilî de jî yanî jin dibêje ez bikim tiştek nabe. Sedema va tiştî de jî yanî em bê em kan bêjin yanî di roja me îro de ev tişt çêdibe. Yanî xapandin taybet ser jinên ciwan ê di nava civakê de ji ber ku hîn negihane asta zanebûnê yanî tam yanî perwerde nebûne. Mijar van mijarê yanî tam xwe ji van tişta biparêzin. Mijarê xapandinê, hezkirinê nava civakê de bigihin asta wa zanebûnê. Em bêjin hîn çênebûye. Yanî bi taybet jî yanî. Herî pir jî yanî em bêjin dewletên em bêjin wek dewleta Tirkiye va tişta min kar têne li dijî ciwanê me yê îro li Rojava û her çar parçeyê Kurdistanê yanî wan li gorî berjewendiyê xwe kar têne bi navê hezkirinê bi navê nizaş çi her rojê rojê yanî hinek tişt ji wan digire piştre ji wan tehdîd dike dibêje eger va tiştî ji me re nekî Yani ez ê vî tiştî bikim, vî tiştî bikim. Tabii insan yani ê ne di asta zanebûnê de be ê bitirse ê bike. Ê hawara xwe kesî ve nebîne. Yani eger tiştekî wisa li serê kesekî çêbû yani bira warê yani rêxistinê agahdar bike. Yani bila netirse. Yani daha bêtir yani nege asta şaştiyê herî mezin û kêmasiyê digihe Destê bikeve xwîna civakê xwîna hevalan ev e. Yani baldar bin di va milî de. Yani her pir herî zêde yani ev şer e ser civaka me tê meşandin û ez dikarim bibêjim. Belê heval Dicle em bi vî awayî gihîştin dawiyê pirsên xwe. Ger ku gotinek ango peyamekî we hebe em li we guhdar bikin. Yani serî de dixwazim bêjim ji hemû gelên me welatparêz re Ji hevalên me ê şer de, ê çeperê şer de û serî de ji bo Serok Apo û şehîdên şoreşê, hevalê heps û zindana bi silavê xwe rê dikim û ji bo hemû gelê Kurdistanê û cîhanê her çar parçeyê Kurdistanê ez dixwazim bêjim ji welatê xwe hez bikin û parastina welatê xwe bikin û ti carî dev jî bernedin ji ber ku welat Tiştekî çû çand, exlaq yanî eger çû asîmîlasyon bû nema tê vegerandin. Em îro nava şoreşekê de ne. Ma gelo meqûl e şoreşek di nava welatê me de çêbibe û em tevlî nebin? Rastî însan lazim daha bêhtir serokatî bixwîne, nas bike û ez bi hêvî me hemû gelê me, hemû cîhan Hemû hevalê ku dengê min digirin yanî daha bêhtir ji welatê xwe hez bikin, welatê xwe parêzin. Belkû ji welat şîrîntir tiştek tune ye. Cuda silav û rêzên şoreşgerî. Heval Dicle ji bona nirxandinê we û beşdarbûna we ya bernameyê we gelek spas dikim. Sax bî heval. Bele guhdarên me em bi vî awayî digihîjin dawiyê bernameya xwe. Me ji hevalê xwe û nirxandinên wê yê giranbiha fêm kir ku hezkirin xalekî esasî ye ku mirov li ser jiyana xwe ango mislê xwe berdewam bike. Ji ber vê jî ku tu karibê hez bikê divê ku tu welatê xwe, çanda xwe, zimanê xwe biparêze. Heya ku ev her sê xal neyên parastin, neyên jiyankirin, neyên domandin wê demê mirov nikare wateyê hezkirinê, Rast bide jiyankirinê ango rast hez bike. Neyên xefka kaptalîzm ku hezkirinê weke xerîzî ango li ser hîmê du kesan pênase dike. Ji ber vê jî hezkirina me civaka me ye, welatê me ye. Dema ku me ji welatê xwe hez kir em karin ji civaka xwe ji ji dûrhêla xwe jî hez bikin. Ji ber vê jî divê ku em rast hez bikin, rast jiyan bikin. Ji bo ku em rast hez bikin, rast jiyan bikin divê ku em weke hebûn xwe binasin, dîroka xwe binasin, Em kî ne û ji ku derê hatine? Ji ber wê jî em van dikin ku em li dîroka xwe vegerin û li gorî dîroka me ya ku bi salan e romanên qehremanî dane nivîsandinê em bi wan romanan, bi wan qehremantiyê mezin bibin, hez bikin, jiyan bikin. Bele guhdarên me bi vî awayî em digihêjin dawiyê xelekê xwe. Li benda me bimînin di hefteya pêşiya me de bi mijarekê dîtir em ê li pêşberî we bin. Em ji bo hemû kesên ku li me guhdar dikin serkeftinê dixwazin. Her şad û bextewar bin.